Em hatine bi xêra miriya, bi xêra van şehîda, wekû em şêx û pîr em hatine van çira vêxin bi xêra miriyê di Êzidiya têk da û van şehîda xasin. Gelê xwişk û bira, hûn hemû bi xêr hatin. Bi hezara şehîd şehîd bûn û birîndar bûn û zarok ji ber berê dakê dixwe çûn. Li panzdeh vê mehê de Koço hate qetilkirin. Li sisê heyva heşt li sisê vê mehê de fermana 2014 fermana here mezin li serê civaka me hate rakirin. Li panzdeh vê mehê de Mam Zekî stûna Tifaqa Civaka Êzidî bi destê bêbext û xayîna hate qetilkirin û hate şehîdkirin. Careke dî em dibêjin serê malbatê şehîda sax ba, em dibêjin Xwedê û Tawisî Melek, em dibêjin Xwedê û Tawisî Melek hema birehimîne ew kesê. Zarokê wan li ber Êzîdxanê de şehîd ketîn. Em rêz û silavê xwe ji wan re şînênê belkî ne Şingal bin. Em Êzîdî xwedan bîr û behweriyek in. Em dibêjin mîhê piyê xwe û bizinê piyê xwe her kesî û emelê xwe. Ti care ma te rû hişk pêk neşewitandiye.